Navê me Ayşe Mehmûd e, endamê Koordînasyonê Kongra Star ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Di va demê dawiyê de em dibînin ku tecrîdê ser seroketiyê her tim jî girantir dibe. Ew jî ku dixwazin jî ku gel ji seroketî qut bikin. Taybet jî ku di demê sedsala 21an de ku çareseriyên aloziyê ku Rojhilata Navîn de û di cîhanê giştî de jî Ji ber ku çareserî wî li cem Rêber Apo heye û nexşeyê riya çareseriyê jî amade kiriye. Ji ber vî jî dixwazin di va demê de taybet û bi dawîkirina îtîfaqiyê Lozan de jî ku firsetekî ji xwe re bibînin ev îtîfaqiyana carekî din nû bikin û aloziyê ku Rojhilata Navîn de hîn berfereh bikin û li gorî berjewendiyên xwe jî neqşeyekî nû bidin avakirin. Ji ber vî jî em dibînin ku her tim jî tecrîdê zêde dikin ku parêzerên Rêber Apo jî dixwazin hevdîtinekî jê re çêbikin lê nahêlin ku parêzerên ew seroketî jî herin wî bibînin. Ji ber ku xeteriyekî mezin li ser berjewendiyên wan a û desthilatdariyê wan a jî heye. Ve ji ber vê jî qutbûnekî di nav civakê de û di nav rêbertî de jî çêdikin. Dixwazin êdî fêr bikin gel ku seroketî di zîndanê de û di tecrîdê herî giran de û ji xwe bîr bikin ku Rêber Apo jî pêşengtiyên şoreşê dike aloziyên ku niha tê qewimandin li serî civakê jî. Ve ji ber vê jî civak jî ti carî jî qut nabe ji seroketî jî. Her tim jî helwestê xwe nîşan dide. Her tim jî biryarekî xwe dane ku dibêjin Rêber Apo rêbertî ya me ye. Ku ew jî çareseriyê hemû pirsgirêkên civakî û hemû pirsgirêkên û aloziyên û pevçûnên ku şerên tê qewimandin li ser civakê jî her tim rêberekî ji xwe re dibînin. Fe ji ber vî jî her tim helwestên xwe nîşan didin, her tim li ser piyan e di çalakiyên xwe de jî, di meşên xwe de jî, hemû qadan de jî dibêjin em bê seroketî jî ciyan nakin. Azadiyê seroketî ji bo azadiyên hemû civakan e jî. Fe ji ber vî jî her tim jî em dibînin jî ku dewleta Tirk ê faşîst jî dixwaze ku ji xwe re her tim şerên xwe û pevçûnên xwe jî û êrîşên ku ser gel dike jî ji xwe re rewa bike jî. Fe ji ber vî jî her tim tecrîdê ser seroketî girantir dike. Lê niha jî wek jin jî ku wek tevgerên Kongra Star jî her tim jî em dibêjin pêşengtiya me yekemîn ê neqşeyê riya azadiyê pêş me kiriye jî. Rêber Apo ye. Ji ber vê jî em her tim jî em dibêjin em ê di va rêyê de bin. Em ê pêşengtiyên xwe û pêşengtiyên civakê de jî em ê her tim helwestê xwe jî nîşan bidin ku em tecrîdê li ser seroketî em rabikin. Niha va di demê de jî em dibînin ku her tim jî êrîşên dewleta Tirk ê faşîzm ji hemû alanan re jî hîn girantir dibe. Di aliyê Başûr de jî, di aliyê Rojava de jî her tim girantir dibe. Ew jî me got girêdanekî xwe heye ku bi tecrîdê Rêber Apo re jî ku dixwaze di va demê de jî ji xwe re firsetekî bigire dest ku hemû deverên Kurdistanê jî dagir bike û ji xwe re rewa bike ev dagirkeriyê jî û bi alîkariyê dewletên hegemonîk û ku li berjewendiyê xwe di Rojhilata Navîn de û di hemû aliyên Kurdistanê de jî hene. Ve ev jî em dibînin ku girêdanekî xwe yê herî mezin jî heye. Ji ber me got jî ku neqşeya riya çareseriyê cem Rêber Apo heye, ew ne jî dixwazin ku şer û pevçûna cihên zêde bikin ku gel bidin qebûlkirin bi va tecrîdê û him bi dagirkeriyê xwe jî ku dixwazin gelekî aşîtîxwaz ku rêbertiyekî ji xwe re mînak dibîne ku ji xwe re serokekî netewî dibîne jî. Ku va tiştane jî bide qebûlkirin û ji xwe re riyekî veke ku ev Kurdistanê çar parçe jî bike bin dagirkeriyê xwe û bike bin hakimiyetê xwe jî. Niha ev dagirkeriya jî eleqetê xwe bi hevdu heye ku bi tecrîdê û dagirkerî jî her du hevdu temam dikin. Çima em dibêjin her du bi hevdu de girêdayî ne? Ji ber ku dewletên faşîzit wek Tirkiye û dewletên hegemonîk Hemû dewletên ku kompleyên li ser seroketî kirine em dibînin ku carekî dîn destê xwe dane hevdiyê jî û kompleyekî dixwazin nû bikin. Komployekî vê carê ser gelên ku aşîtîxwaz, gelên ku mafê xwe diparêze, gelên ku dibêje em dixwazin aşîtiyê ciyan bikin ku gelekî ku li hember êrîşên DAIŞ'in ê hovane jî şer kiriye û hember hemû dagirkeriyana jî şer kiriye jî lê ewna dixwazin carekî dîn jî dagirkeriyê hîn ferehtir bikin. Berjewendiyên xwe hîn rewatir bikin jî û dagirkeriyê xwe rewa bikin û li gor berjewendiyên xwe desthilatdariyên xwe jî ferd bikin ser vana. Ê girêdanê xwe jî niha bi tecrîdê re jî em dibêjin ku demê gel ku ji xwe re Rêber Apo wek serokekî diye û dibîne ku aşîtîxwaz e û neqşeyeriyê çareseriyê jî dîtiye û daniye li pêşî milet ji ber ku fikra. Netewa demokratîk pêşkêşî ev civakê kiriye ku çawa bi hevdira ciyan bikin hemû pêkhate jî ew ne dixwazin riyê pêş va projeyê werin girtin jî. Ji ber vî jî em dibînin ku her tim jî parêzerên wî jî daxwaziyê dikin ku herin wî bibînin hevdîtinekî çêbikin. Tirsa wan e ku çareseriyekî ji şerên ku niha tê qewimandin, ku kompleyê niha dixwazin ser gel bidin çêkirin jî ku rê li hember ve kompleyê bigire jî dibînin ku xeteriyekî mezin e jî ser berjewendiyên wan jî û desthilatdariyê wan jî ferê li hemû Pêşî hemû parêzerên wî jî tê girtin jî û naxwazin ku herin Rêber Apo jî bibînin. Fe niha li vê derê jî wek Kongra Star, wek civak hemû jî em di nav liv û tevgerê de ne, di nav çalakiya de ne. Her tim jî em dibêjin em bê serokê xwe jî em ciyan nakin. Ji ber ku wî riya azadiyê pêşî me kiriye. Bi taybet em wek jin her tim çalakiyên me hene, meşên me hene ku nîqaşên ku em li ser çawa tecrîdê ser seroketî rabikin. Ku panêlên tên darxistin, ku hemû meşên çalakiyên ku tên kirin jî her tim jî hedefê me yekemîn, armancê me yekemîn em jî tim dibêjin ku em karibin tecrîdê ser seroketî em rabikin. Em êdî fîzîkî Rêber Apo em rizgar bikin, di nav xwe de bibînin ku ciyan bike ji me re. Ji ber ku her tim jî em dibêjin Rêber Apo ku neqşeyê riya azadiyê pêşî jinê kiriye û ev dagirkeriya jî her tim jî jina hedef digire û dixwaze Li pêşiyê jina jî rê bide girtin jî. Ji ber ku êdî zanê ku fikrê û felsefê Rêber Apo di mêjiyê jina de hatiye rinçikandin ku azadiyê xwe jî baş nas kirine ku fikrê ku seroketî dayî jina ye û ku zanibin çawa azadiyê xwe biafirînin di nav ev şoreşê ku şoreşê Rojava ye ku şoreşê giştiyê jî ku em bêjin di hundirî Rojhilata Navîn de û çar parçeyên Kurdistanê de jî ku her tim şoreş dibe jî em dibêjin bi pêşgiriyê jinê, pêşengtiyê jinê tê çêkirin jî ew jî ku dixwazin qutbûnekî di nav jina de taybet û nav di Rêber Apo de qut bikin. Ji ber ku fikrê azadiya jin jî pêk neyê. Ku dîsa jî hemî desthilatdariyê ku zihniyeta zikurî, zihniyeta zilamin desthilatdar jî hatiye afirandin jî her tim ew birêve bibin civakê di hemû qadan de, di qadên siyasî de taybet jî dixwazin rê li pêşiyê jina bigirin jî. Lê li hember va ku tiştên tê kirin, ku pêlanin tê amadekirin, ku komployên ku ser seroketî jî hîn niha heta niha berdewam dike bi ev şerana jî em wek jin helwestê xwe her tim em nîşan didin, em dibêjin êdî em qebûl nakin. Êdî me fikr û felsefeyê Rêber Apo ku pêşkêşî me kiriye jî êdî me nas kiriye. Em dibêjin ku wî em gihandine nîvî rê ku azadî ji me re gotiye azadiyê jin ê ku yekemîn e ku hûn pê dozê xwe kevin jî. Ji ber vî jî her tim jî em dibêjin em va dozê em bernadin, em ê her tim li pêyî azadiyê xwe kevin. Taybet jî ku em dibêjin azadiyê me bi azadiyê Rêber Apo de girêdayî ye. Çima azadiyê me bi azadiyê Rêber Apo de girêdayî ye jî me got jî ji ber ku wî neqşeyê azadiyê pêşî me kiriye. Fe ji ber vî em ti carî jî wek jin em azadiyê xwe em tenê napejirînin. Em dibêjin azadiyê me bi azadiyê Rêber Apo de hatiye girêdan û her tim jî em ê helwestê xwe û çalakiyên xwe û kar û xebatên xwe û astê kar û xebat hîn bilindtir bikin. Ku heta em pê gin ku tecrîdê ser seroketî em rabikin. Bangê me li hemû saziyên mafên mirova ye ku saziyên ku dibêjin em mafên mirova diparêzin. Ku hemû siyasetmederin jî ku dibêjin em li gorî berjewendiyên civaka kar dikin û xebat dikin jî. Em bangê wana dikin ku êdî di rastiyê di rastiyê de kar û xebatê xwe bikin ku ev tecrîdên ser Rêber Apo jî ku dikeve salê xwe yê 20 û siyan de jî êdî gerek e ku helwestên xwe nîşan bidin. Taybet saziyên mafên mirova jî zanin ku li gorî zagonên navnetewî û li gorî zagonên mafên mirova jî êdî dibe ku Rêber Apo azad bibe ji ber ku hukmê xwe gerek dawî bibe ji ber ku dibêjin di gor zagonê wana de 20 sal piştî 20 sala gerek e helwestin were nîşandan, gerek e lêvegerekî dîsa were çêkirin ku azad dibe ev kesin ku 20 sal sera derbas bûye di zîndana de lê dîsa jî li gor rastiyê xwe jî kar nakin. Fe ji ber vî jî em bang dikin ku li gorî zagûrên xwe, li gor rastiyên xwe, li gor mebdeên xwe yê esasî jî kar bikin û li hember va tecrîdên ser Rêber Apo û li hember ku 23 sal in di zîndanê de ev tecrîdên herî giran jî tê qewimandin li serî wî. ku îdî helwestê xwe nîşan bidin, îdî perdekin xwe nîşan bidin, îdî bes e ku va tecrîdê re. Yenî saziyên mafên mirova ku ev qas saziyên navnetewî ku dibêjin em mafên mirova diparêzin lê heta niha me mafên mirova parastin me nediye ji aliyê van ve. Herî mînak ku tecrîdên li ser Rêber Apo tê kirin lê ewna jî bêdeng in heta niha. Ji ber vî jî em bang dikin li hemû civakê jî ku li ku derê civakek heye ne tenê civakên Kurd hemû pêkhateyên ku dibêjin em bin sîwana netewa demokratîk de kar û xebatên xwe dikin Helwestê xwe hîn xurttir bikin ji ber ku ê neqşeya riya çareseriyê û netewa demokratîk ku pêş pêşkêşî ev civakê kiriye û çareseriyên aloziyên ku diqewimê jî Rêber Apo ye ji me tê xwestin jî em hîn helwestê xwe jî girantir bikin û nîşan bidin ku em heta pêkên azadiyê Rêber Apo û taybet bangê min jî ku li jina heye jinên Rojhilata Navîn de û jinên cîhanê de giştî jî ku rabin ku dozê xwe bişopînin ku azadiyê xwe bixwazin û tevlî azadiyê xwe jî azadiyê Rêber Apo ji ber ku wî azadiyê em fêr kirine.